Her tim destpêkê ez xwezim vê gotinê di carkî dubere bikim, Xwedê zarokê xwe ji bîr nake û ez zarokekî tev biho me li bo Xwedon. Xwedê xwişkê xwe ji bîr nake û ez xwişkekî tev biho me li bo Xwedon. Ku em bi hev re derbasî mijara xwe îro bibin, bi gotinên biçûk em ê îro derbas bikin. Em sekin îro mijara me çi ye? Di Yeqûb de hatiye nivîsandin dibêje kaniya ava şûr nikare ava şêrîn bide û kaniya ava şêrîn nikare ava şûr bide. Yanê wê kaniyê ava şûr nikare ava şêrîn bide û kaniya ava şêrîn jî nikare ava Şûr bide ji ber ku şêrîn şêrîn e şûr şûr e. Wî mirovî xerab jî nikare tiştên qenc ji wî derkeve. Wî mirovî xerab wê tim bigere û biftilê vir û vîton wê li ser te bike û gotinin ku û gotinin ku te kuk nekirine jî wê li ser gotinê te zêde bike wê xelkê jî ji te re bike dijmin. Xêr e ji ber ku îçî wî şûr e, cem xwe do bi kêfî xwe gotinon li ser te zêde dike. Belê, lê wê koniya avo şêrîn wî mirovî ku got îçî xwe qencî tê de heye, heta ku di navberê te û wî kesî vo nirînê we nerê ser hev de, Dîsa ku do here wê li ser te wek ku te deng kirî wê dengê û gotin li ser gotinê te zêde noke. Xêr e ji ber ku ji Xwedon ditirsê û rêzê didê Xwedon û qencî di îçî mirovî de heye ji ber wê yekê naxweze ku gotinan zêde bike. Lê wî mirovî xerab ti jê re ferq nake. Gotinan kêm dike, zêde dike, bi kêfî xwe ro dike û dû dine. Û ji wayî ku kesî ku wî hesab bike tune. Ji wî yê ku dinya filt e û kesî ku wî hînê ber dîwanbînê tune. Lê heger te dinya wisa fehm kiriye, te dinya şoş fehm kiriye. Erê belkî ku mirov te hesab neke, lê kesik heye, ew Xwedayê erd û ezman e, wê te hesab bike. Her ku peyvik pûç, Ji devî te derdikeve û demê ku tu gotinan li ser gotinê xelkê zêde dike û gotinê xelkê ku nekirine tu ro dibê vir û vîto li ser wan dike gotino bi kêfî xwe zêde dike de ku tu tenê sûretî xwe pîşê xelkê rind bike û sûretî xelkî din nebaş bike zanibe ku Xwedayê erd û ezman wê te hesab bike li ser wê peyvê pûç derketiye. Mete Mete lê lê koniyo ovo şûr illemê yekno me got meselen em ê niha vê paş webin tamam. Mete Mete deriyo 12 deriyo 12 û jimoro 32 do Di viderê de Robî di navberê Îsa Mesîh jê re bê rûmet û Firîsîyan ve Nîqoşik derket. Firîsîyan Robî dît ku Îsa Mesîh bi Îsa Mesîh bi xwe Xudan e, radibe cinan derdixîne, mirovan sax dike, kerametên mezin çê dike. Lê Robî Firîsîyan ev yek tehmil nekirin. Robî çovneborî cem wan hebî, çovneborî yanê hesûdbîn. Qasirî îçî xwe de çovneborî hebîn, qasirî dihesidîn, xêrê Îsa Mesîh cinan derdixîne, xêrê hewa mirovan sax dike. Xêr e mirov hemî der dûrê wî dicivin û mirov jî ji wan dûr dikevin. Îcar qasirî ku Fêrisî îçî wana ne baş e, radibî vir û vît li ser Îsa Mesîh dikirin û gotinên pîç jî ser Îsa Mesîh digotin. Nemûne li ser vê yekê rabî gotin çi li ser Îsa Mesîh Fêrisîyan? Ji ber ku çovneborî dî çî wano diheye î çî wano xerop e î çî wano ovo şûr e. Robî Fîrîsîyo li ser Îsa Mesîh got, ku ewo bi Belzebûl cinon derdixîne. Belzebûl. Belzebûl yanê Îblîs. Yanê Robî wê bi'tino. Li Îsa Mesîh don. Erê, yanê wano xêr wê batino don ji ber ku îçî wano xerop e, yanê gotin cem xwe zêde kirin. Gotin cem xwe do zêde kirin, gotin ji fikrî xwe zêde kirin tenê ku mirovan ji Îsa Mesîh dûr xwînin ku mirovan cem xwe do bînin. Robî vê batiniyo li Îsa Mesîh don bi vê gotinê xwe yî vir û û bingehê xwe tune ku ewo bi Belzebûl cinon derdixîne. Belzebûl jî me got Îblîsê yone. Lê paşê Îsa Mesîh di 32 de Mette 12, deriyo 12 û eyetê 32 de got çi paşê? Ku kî ku li dijî Kurê Mirov gotinekê bêje wê li wî bê bihûrtin. Lê kî ku li dijî Ruhê Pîroz gotinekê bêje, ne li vê dinyayê û ne jî li wê dinyayê ku bê li wî noyê bihortin. Yanê demê vi derê do Îsa Mesîh jê re bê rûme demê gotiye ku demê ku tu gotinek pîş li ser mirovekî bêje, ew gotina wê ji te re were bihortin, wê ji te re were bihûrtin. Erê. Lê demê ku were ji te re bihûrtin wê çi wextê wê ji te re were bihûrtin? Piştî ku tu hesêb bidê, piştî ku tu temenê bidê paşê wê ji te re were bihûrtin. Erê îcar dinya nefilte ne ku tu bi kêfî xwe çûbiyê li ser mirovan denkê û tu vir û vîto li ser xelkê bikê û mirovin ku gotine nekirine tu radibî ser gotinê wê mirovino zêdebînê çêdikê de ku tu fitna çêbikê û mirovan Ji hevdi dûr xwîne. Îcar çi wextê demê vi derê ku heger gotinê pîş li dijî li dijî mirov, li ser mirov, li ser kurê mirov were gotin, wê were buhartin be çi wextê were buhartin? Piştî ku te hesê bide. Erê Robî ê 36ê do vê yekê piştrast dike Îsa Mesîh eyetê 36ê. Got çi lê got ez ji we re dibêjim mirov wê ji bo her peyva pûç a ku bêje di roja dawî de hesab bide. Hesab bide erê. Îcar vi derê di 36ê de Îsa Mesîh piştrast kir. 32yê de got got yanê heger gotin li ser mirov were kirin, ser kurê mirov were gotin, Hew gotino ê xerop ê werin bortin be çi wextê werê bortin? Demê ku tu hesêb bidê. Tu ê hesêb ser wê gotinê xwe bidê, ser wê kirinê xwe yî nebo, ser wê gotinê xwe yî xerop bidê, paşê wê ji te re werê bortin. Ne tenê ku wisa yekê werê bortin. Hesab di meselê de heye. Ji ber ku Îsa Mesîh di 36ê de piştrast kir ku di roja dawî de wê hesab bide. Erê. Îcar yanê hoj vê yekê hebe, heger tu hîn di wê gotinê pîç de derê, îcar vayê te niha zanî ku hesabek heye li ser wê gotinê pîç tu dikê û li ser wê gotinê ku tu ser gotinê xelkê zêde dikê, tu yê hesêb ser wê yekê bidê. Lê paşê Îsa Mesîh got çi jê re bê rûmet? Lê got kî ku li dijî Ruhê Pîroz gotinekê bêje ne li vê dinyayê û ne jî li wê dinyayê ku bê li wî nayê bihûrtin. Yanê di vir de Îsa Mesîh ji me re xuya kir ku demê tu li ser Ruhî Pîroz, li ser giyanî pîroz gotinên pîş bêje, Ne li vê dinyayê û ne li wê dinyayê ji te re nayê bihûrtir. Îcar yanê demê tu peyên Xwedê dibînin, hoş xwe hebe ku tu şoştiya bi heqî wan bike. Ji ber ku hewno peyê Xwedê ne ji yolî Xwedê ve hatine rakirin. Demê ku tu bi çavekî biçûk li peyê Xwedê dirinê, zanibe ku tu bi çavekî biçûk li Xwedayê erd û ezman dirinê. Û heger tu li ser karî wan û li ser rihî pîroz yê ku di nav wana de tu şûrin pîç bike, tu Ne li vê dinyayê û ne li wê dinyayê ji te re nayê bihortin. Belê. Îcar wî mirovî xerab ti caran ji înan mekin ku tiştê baş jê derkeve. Mirovî xerab xerab e ji ber ku yanê yanê dara qenc nikare berî darê qenc berî qenc dide û darî xerab Berî xerob dide. Ji ber ku dorê qenc nikore berî xerob bide û dorê xerob jî nikore berî qenc bide. Erê. Îcar wî mirovî xerob belkî digotin dori li ser te bêje wî herê diho jî bi kêfî xwe li ser te zêde bike de ku mirovon ji te dûr xîne de ku vir û vîton çê bike. Lê wê mirovna bila zanibe ku di roja dawiyê de hesab wê li ser wê gotinê xwe yî zêde bike. Ji ber wê yekê paşê Îsa Mesîh carek ji caran got çi? Got bila erêya we erê bê û nayê we na bê û ji wê zêdetir ji yê xerab e. Demê Îsa Mesîh wê gotina kiriye xêr e, ji ber ku dibîne ku mirov û Firîsî bi kêfî xwe gotinan zêde dike li ser wî û li ser kesnên din, Erê û ji wanayê ku yanê dinya filte ku kesê hesêb bike tune lê Xuda li wê hesab bidê te li ser wê gotinê te yê pî ji ber wê yekê ku bila erê we erê bê û nayê we na bê û ji wê zêdetir ji yê xerab e. Xerab yanê îblîs e. Îcar zanibe demê ku tu gotinên pîç tu û zêde li ser xelkê dibêjê zanibe wê gotina Ji iblî ji te derdikeve. Erê îcar. Koniya ava şûr nikare ava şêrîn bide û koniya ava şêrîn nikare ava şûr bide. Belkî ku wê koniya ava şûr belkî mucîza yanî nîşanek ji nîşanê Xwedê çêbibe, derhûziyek ji Xwedê çêbibe heta ku wê koniya ava şûr bibe ava şêrîn. Lê ev yek jî kêm e. Yanî. Wî mirovî xerab wê xerab e. Illemê ku Xudan nîşanên mezin di jiyanê wî de çêbike, ji wê xerabiyê qencî jê çêbike û Xudan vê tişna çêdike, lê ji bîr meke ji sedî çend in, ji sedî çend wê tiştina bi însan re çêdibe. Heta rojê hêro em radikin dî dinin yanê wê kesin pir kesin hene xerabîn, pir kesin hene ne baş bîn, Xudan hîno û hewno guhartin. Lê be 100% çend in? 100% çend in? Heva tikê wisa bifikir 100% çend nîşan çêdibin? Yanî sedî belkî dehe bin, kêm zêdetir, yanî îcar tikê li sedî xîne. Erê, îcar yanî lê bi gihîştî, bi gihîştî tim koniya ava şûr şûr e û ava şêrîn şêrîn. Îcar wî mirovî xerab jî tim xerab e. Di 35ê de jî Îsa Mesîh got çi? Ku mirovê qenc ji xezîna dilê xwe ya qenc tiştên qenc derdixîne. Lê mirovê xerab ji xezîna dilê xwe ya xerab tiştên xerab derdixîne. Di vê derê de Îsa Mesîh demê dibe ku mirovê qenc ji xezîna dilê xwe ya qenc tiştên qenc derdixîne, di vê derê de behsa xwe dike ku wek mirov, Ji ber ku ew him mirov temam bî him Xudan temam bî. Demê ku dibêje mirovê qenc, Ew behsa xwe dike yanê dibêje ez qenc im û tiştî qenc ji min derdikeve. Lê bi wana re jî dibê hîn xerab in, tiştî xerab ji we derdikeve. Belê îcar min xwest ez ku bi vê gotinê biçûk bi we re por ve bikim. Îcar kaniya şûr nikare ava şêrîn bide û kaniya ava şêrîn nikare ava şûr bide. Belê ji ber ku darê qenc nikare berê xerab bide û darê xerab nikare berî qenc bide. Ho ji wê kesno hebin wê kesnê ne boş wê kesnê xerab ho ji hebin ji ber ku gotinan zêde dikin ser gotinê we û vir û vîto jî dikin ji çavneborî qosirî çavneborî nov van de heye yanî hesûdbîn heye wê tiştino dikin. Erê îcar bila erê we erê bê û nayê we no bê ji wê zêdetir ji yê xerab e. Dawiyê ez dixwazim vê gotinê bêjim, her tim bînin bîra xwe, di bahwerî û hêvî û hezkirinê de bijîn û ji cîranê xwe hez bikin wek ku tu ji xwe û Xwedê hez dikî û jiyanê dest xwe ber mede, belkî ev deqo ê dawiyê bê, her tim bi serkeftin û şahî bijî û li benda Xwedayê Îsa Mesîh bi, Emîn û ez birayê we Azad Kose bi we re bîm.